دگل برداوامی قیران نوکل هرما کردستانی و به تایبەتی قیران سیاسی و کشین ناوبەر ئالەیەنێن سیاسی دا خەلکی دەڤەرە ئامێدیە بێ ئومێد بووینە ئەو دەبێژن هەتا نوکەچەی پێنگاوێن جدی بوو چارەسەرکردنا وان کێشە و قەیرانان نەهاتینە هاوێتن. کوردستانیش ڕۆشتووەتە سندوقی جێگیری سەرۆکی پەرلەمانی چارەسەریya kêşên siyasî li Herêma Kurdistanê çi dem bû nehatiye diyarkirina ku hewlatîn Herêma Kurdistan ji qeyrana darayî kêşên siyasî derbas bin û her layanek berjevendiya partexû bi tinê berçav Êrgînbêk û baredûxê hewlatiyên Herêma Kurdistanê berçav bigirin. Vê çendê jî hewlatiyên Herêma Kurdistan jê bû çareseriya kêşên Herêma Kurdistan ji aliyê part û layanên siyasî bêumêd bûyne. Lawra hewlatiyên Qezamêdiyê daxwazê ji layanên siyasî dikin ku bi dilsûzane kar bikin ji bo berjevendiya hewlatiyan da ku êrişên Herêma Kurdistan nexwasme qeyrana darayî çareser bibît. Em daxwazê ji hemî layanên siyasî dikin yên Herêma Kurdistanê piştî borîna 2 salan li qeyrana darayî û siyasî em bînin em wekû hewlatî em bînin temaşevan layanên siyasî dikin em bînin çi çareseriyek bû karakirina parlemanê û qeyranên siyasî û darayî nedîtin. Em daxwazê jê dikin kotayî bînin vê qeyrana darayî siyasî rêkevin ser rêkeftineka dirist û bi nemayên demokrasî û damezrandina parlemanekê dirist bo Herêma Kurdistanê. هیوی دخوازت من اوه که اف قیرانا را ببیت نمینیدن چون که خلکی ما برای پتری برف نمانه و چیتن هیوی ما پارلمان و حزب سیاسی همی برای کفتنه که سریگ و بهن تا اف قیرانا نمینیدن. والله هم دخوازش لوان سیاسی تکین وی قیرانه چاره سرکن بو وی ملتی و کارا کردن پارلمان جی تشتکی گرنگه به پارلمان پریوان آچید. Sererayê çendîn kombûn hatîne encamdan ji aliyên layanên siyasî li ev kombûne nebûyne paldar ji bo çareseriya kêşan û roj bi roj qeyran berev zêdetirê çît û damûdezgehên şerreyên hikûmetê bi taybetî Perlemanê Kurdistanê ta niha ji ber kêşên layanên siyasî kara nebûye û her dema pêngava ji bo karakirina Perlemanê Kurdistan dihête havêtin, dehan arîşên dinyên partiyên siyasî dibine asteng bû karakirina Perlemanê. و هەوڵاتیان هەرێما کوردستانê jî bûyne qurbaniyên kêşên partên Herêma Kurdistanê. Esam Abdurrahman, Kanalê Badînan Sat, Devera Amêdiyê.